Di çargoşeyê oda xwe de bi tena serê xwe rûniştime. Di aliyekî mûmek ku tayîs e, pênûsa ku di nava destê min de ye û cigara ku nava lêvê min de ye û ez benda bersiva şevbaşekê sekinîme. Lê mixabin nayê. Dem derbas dibe, çav ku divekim, di nava kuçekolanên bajarên Urmiyê de bi tena serê xwe dimeşim. Berguhikek di nava guhê min de ye û kesek ji min re stranekê dibêje û va dibêje. Gelî gundî û cînano, gelî û gazina loman ji min nekin. Bi sûndxariya tucara serkeva xwe ya kubar, ji çi qîzê bûkê xelkê re nekim çi merhebatî û çi silavî. Gelo çima dibe ev stran bikeve nava guhê min de? Çima ev deng dibe bikeve nava hundirê min de? Matmayî û bêdeng im. Di nişkeve dengek ji telefona min derdikeve, bi kelecanek mezin bersiv didim. Bi heva tu li ku yî? Tu çima nayê ser prova şanoyê? Lêborînê dixwazim mamoste. Îro nikarim. Dimeşim û dimeşim. Dîsa dengek ji telefona min derdikeve, bi kelecanek mezin bersiv didim. Tu kişan cehnemê de yî? Tu çima nayê ji bo me? Dema xwarinê ye. Lêborînê dixwazim dayê. Îro nikarim. Here bicehme. Hêdî hêdî nêzî çiyayê Sîw dibim. Roj nêzî avabûneke sar e. Di nava çiyayê Sîw de me ku dibînim du çivîk bi hev re strana dibêjin û govendê digirin. Ji xwe re dibêjim gelo ma dibe di nava tarîtiya şevê de du çivîk bi hev re strana bibêjin û govendê bigirin. Ser ku bilind dikim, çavê min dikeve heyva sor ku bi xweşikbûna xwe xweşikbûnek bedev daye xezayê. Lê di nava hundirê min de xemekî gelekî dijwar heye. Jê dipirsim te xêr e? Dibê ku ez bi ev qas bedevbûna xwe nikarim hemberê evrek piçûk a reş bisekinim. Ser ku dizivirînim, dibînim evrek piçûk a reş hêdî hêdî xwe nêzeyê heyva sor dike û xweşikbûna wê binçav dikeve. Te xêr e? Him nizanim. Belkû tenê benda bersiva şevbaşekî sekinî me. Matmayê bêdeng dimeşim û dimeşim. Di rê de kalekê dibînim lê qet jî guhdar nakim. Di nişkeve dengek tê. Ha kalo te xêr e? Tu bi min re yî? Erê. Lê ez ne kal im. Lê rûyê te wekî kalek 80 salî ye. Te xêr e? Nizanim kalo. Belkû tenê benda bersiva şevbaşekê sekinî me. Ê tişt nabe heyran, tu here mal bikeve nava oda xwe de, pencerê bê lê vekirî, vê demê ba yek hênekek xweş keve nav hundirên te de û çavê te bi telefona ve û benda bersiva şevbaşa xwe bisekinî. Dimeşim û dimeşim. Digihim ber derî. Dixwazim derî lêdixim lê kes derî naveke. Dixwazim bi kilîdê vekim lê kilîd cem min nîne. Bi hêza ku nava hundirê min de heye, Ser derî de xwe dihavêjim xarê. Di nişkeve dengek tê. Qeşmer, dema te û hatina bi mal e. Lê qet guhde nakim. Dikevim nav oda xwe de. Gotina kal tê bîra min. Pencerê dihêlim vekirî. Lê mixabin ba yek nîye ku bikeve nava hundirê min de. Dirûnêm û dikevim nava xeyalên xwe de. Di nava xeyalan de me ku kesek ji min re gotinekê dibêje. Dibê ku verê dev ji xeyalên xwe berde. Vere dev ji şevbaşa xwe berde, vere em benda biharê bisekinin ber ku vê carê jiyan rûyê xwe yê ken nîşanî me bide. Matmayê me çav divekim, ji xwe re gotinekê dibêjim. Dibêm ku ez benda bersiva şevbaşekê sekinîm, lê nehat. Heger tu ji min re nebêjî şevbaş, ez ê dîsa ji te re bibêjim şevbaş. Heger dîsa tu nebêjî şevbaş, ez ê dîsa ji te re bibêjim şevbaş. Heger dîsa tu nebêjî şevbaş. Ez ê ji te re bibêjim roj baş. Çav ku divekim, rindik ji çavê min vekî çemê Feraşînê diherike. Weke ku girî ji bo girî min jî digirî. Matmayî çargoşeya oda xwe, mûma ku şewitiye, pênûsa ku êdî nenivîse, cigara ku vemiriye. Ez çargoşeya oda xwe, xeyalên derevîn. Jiyanek pûç, lê ez ê benda bersiva şevbaşekê bisekinim. Ez ê benda bersiva şevbaşekê bisekinim.